Ev vedyo ji Fransî hatiye wergirandin. Beşek ji hevdîtina siyasetmedar, nivîskar û sazînerê yekemîn partiya siyasî Kurdî li Sûriyê, sala 1957an, ku navê wê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Al Partî bû, niha bi navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, PDKS, tê naskirin. Doktor Nuredîn Zaza li ser ekranê televîzyona Swîsrî, Swiss TV Interview, sala 1982 an dema ku pirtûka xwe ya bi navê Jînenîgariya min wek Kurdekî derxist, ev lêdwan pê re hatibû kirin. Rojnamevanê Fransî wisa dest pê dike, behsa Zaza dike û dide naskirin. Rojnamevan Nuredîn Zaza îro regeznameya Swêsrayê bi dest xistiye, mamoste ye li Lozanê, li Bakurî Kurdistanê ku niha di bin desthilata Tirkiyê de ji dayik bûye. Ji biçûkaniya xwe ve rûbirûyî sitemkariyê hat, tenê ji ber ku Kurd bû. Têgihiştina wî ya siyasî di destpêka jiyana wî de berê wî da berevaniyê di ber miletê Kurd de. Jînenîgariya wî di dirêjahiya salên temenê wî de tevlî dîroka xebata gelê wî bû. Ji ber wê yekê çîroka kurtejiyan û xebata Zaza û berxwedana gelê Kurd yek bû bi hev ve girêdayî bû. Jînenîgariya Doktor Nuredîn Zaza mirov dikare wê wek revandiyekî ji rojhilata jêr pesend bike û şahîdhaleke bi bandor li ser jiyana mêrekî xweşkesî re neçemand, tevlî hemî êş û azarên ku hatine serê wî. Geşta wî ji gelek zindanan di rojhilata jêr de dest pê dike ku li wir rastî îşkence û metirsiya li sêdarxistinê ku derheqî wî hatibû der, hat. Ez tu zikreşiyê li kesên ku ez di zindanê de kirim, îşkence dam nakim. Lê bêguman ez pir ji rejîman aciz im û berçavê min reş in. Rejîmên ku hewl didin bimînin desthilat, çavên xwe ji mafên sereke yên miletan digirin. Rejîmên ku tanha ramanên wa ku serdem bi ser wan ve derbas bûye dişopînin. Wek yên netewî yan jî yên necatperestî yan yên ereb û toranîperest. Ew ên ku hesabê hebûna pêkhateyên din li welat nakin, wan paşguh dixin. Ew rejîm armanca wan metirsiyê li ba netew olên din dirust bikin, da ku bimînin rejîm û desthilat. Pour pouvoir se maintenir au pouvoir et pour pouvoir justement Sîstemên xwe yên leşkerî û ewlekarî bi hêz dikin. Ez rejîmên wisa tawanbar dikim. Di rêya pirtûka xwe re bang li reya giştî dikim. Rastiya wan rejîmên diktator nas bikin ta ku ew jî wan tawanbar bikin. Di rêya pirtûka xwe re hewl didim raya giştî ya welatê Swêsrayê ya navdewletî jî eger rojekê ji rojan pirtûka min bi zimanên din hate wergirandin da ku hovatî û diktatoriyeta wan rejîman were eşkerekirin. Ew rejîm mirovatiyê binpê dikin û ji mafên wan yê ku di berdewamiya hebûna xwe di dîrokê de bi dest xistine bêpar bikin. Rejîmên ku mafê mirovan binpê dikin li dijî prensîpên ku rêxistina Netewên Yekgirtî li ser ava bûye, Peymana Mafê Mirovan, prensîbên mirovahî li ser ava bûyî. Mirov kare çi bike? Mirov dikare gelek karan bike. Wek nimûne, nerazîbûn û xwepêşandanên raya giştî ez ji mirinê rizgar kirim. Dema ku ez di zindanê de bûm, biryara li sêdarxistina derheqê min hatibû der, nehate cîbicîkirin. Rejîmên diktator ji xwepêşandanan û nerazîbûna giştî ditirsin. Mirov kare çi bike? Gelo pêwîst e li ser wan rejîman were nivîsandin? Belê, divê li ser wan rejîman were nivîsandin û nerazîbûna xwe jî li ser em bidin xuyanî. Divê di medyayê de, radyoyan de em rastiya wan eşkere bikin. Divê raya giştî tevgerê bike, tê bigihêje da ku rastiya wan rejîman bide xuyanî û eşkere bike. Ji ber ku rejîmên di serkirdayetiya miletê xwe de bi nebaşî berdewam dikin, raya giştî jî metirsiyê li ser wan dirust dike. Ji ber ku hemî milet li aştî û aramiyê digerin. Elî Omer.